Festîvala heftan a Şehîd Ronahî Bawer êdî nêzîk dibe. Komên çandê jî di nava tevgerê de ne amadekariyên xwe ji bo beşdarbûnê vê yekê dikin. Di vê çarçoveyê de Navenda Çand û Hunerê ya Reqayê jî hazirtiyên xwe yên dawî dikin ji bo ku cihê xwe di nav de bigire. Hevserokê wê Sîpan Agirî dibêje ew ê bi koma xwe ya govendên gelerî ya Dîlanê beşdarî festîvalê bibin. Navenda Çand û Hunerê ya Reqayê amadekariyan ji bo beşdarbûna Festîvala Şehîd Ronahî Bawer dike. Bi nêzikbûna Festîvala Heftemîn ya Şehîd Ronahî Bawer li Navenda Çand û Hunerê ya Reqayê bi komên dîlanê amadekariyan didomînin. Hevserokê Navenda Çand û Hunerê ya Reqayê Sîpan Agirî got. Festîval wê li Qamişlo bê lidarxistin û dê çend rojan berdewam bike. Ew ê bi koma xwe ya govendên gelêrî ya Dîlanê beşdar bibin. A niha di vê salê de em li bajarê Reqa ne, li Navenda Çand û Hunera bajarê Reqa bi komekî em amadekariyê xwe dikin ji bo ku em tevlî heftemîn Festîvala Govendê ya Şehîd Ronahî Bawer bibin. Hejmarê vê grûpê me nêzîkî 20 kes in û mamosteyekî ku pispor e di nava govendên ên erebî de perwerde didê wan. Nêzîkî her roj her roj perwerdê xwe dibînin û amadekariyê xwe dikin ji bo ku tevlî vê festîvalê bibin. Endamên Koma Govendên Gelêrî jî dibêjin, ji bo beşdarbûna festîvalê ew rojane xwe perwerde dikin da ku cihê yekemîn bi dest bixin. Em amadekirina xwe dikin ji bo festîvala Ronahî Power li Qamişlo. Em dora 20 kesî her ro tên prova dikin. Daxwaziya me heye em mertebayekê bin di festîvalê de. Em her ro tên cihaztiyê xwe dikin ji bo festîvala Şehîd Ronahî Power û em dixwazin yekemîn derkevin. Festîvala Şehîd Ronahî Bawer ji sala 2015 ve salane li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê tê lidarxistin. Lê di hin salan de ji ber êrişên dewleta Tirk nehat lidarxistin.